Îca gelê cemaetê em rica dikin ji Xwedê Teala Azze ve Cel ku vê eyda mubarek, vê eyda haciya, vê eyda qurbanê bike sebebê xelasiya me ji cehennemê. Bibike bike sebebê xelasiya me ji cehennemê û me bike musteheqê cennetê. Wallah em ji cennetê hez dikin. Bavê me ji cennetê hatiye. Heqîqî wetanê me cennet e. Wextê tu sual bikê tu ji ku ye? Wallah ez ji cennetê me. Çiko bavê me Adem Bi milyar sal li cinetê de ma. Ya me Hewa li cinetê de ma. Ji wir hatine. Heqîqî wetanê me wir e, ema gerek me rojî hebkî se'yê bikê. Dua bikin, em ê dua bikin zarokê xwe û zarokê we re. Çiko zarokê me û zarokê we di tehlîkê de ne. Dê û bav gerek li ser wan bisekinin. Û wellahî hîdayet bi Xwedê Teala ye. Nûh eleyhisselam 950 sal ji kurê xwe re got, kurê wî bi ya wî nekir kafir bû. Pîrekayî bi ya wî nekir kafir bû. Hîdayet bi Xwedê ye. Em ê goreva xwe bikin, We tewekkeltu alallah. Îlahî, ez sual dikim bi heqê navê tenî mezin. Got sual kir ji te bavê me Adem û Hezretî Nûh, Hezretî Îbrahîm, Hezretî Mûsa, Hezretî Îsa û Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed aleyhisselam te dua wan qebûl kir. Ya Rebbî tu zarokê me salih bikî. Ya Rebbî tu zarokê me salih bikî. Ya Rebbî tu zarokê me alim bikî. Ya Rebbî tu zarokê me heyatekî şeref bidê wana. Wan ji Xwedê Teala bidê tirsandin, ku ji Rebbê xwe hez bikin û ya Rebbî tu me jî aqîbeta emrê me sonek ta ku em bimirin li ser kelîma şehadetê Eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû enne Muhammeden Resûlullah tu devê me bêde girtin em bêne huzûra te. Eyda temamê we çûk û mezin. Genc û ixtiyarê we em tebrîk dikin, eydin gelek xweşî û bi selamet û bi suhulet û îman înşallah bikê nesîbe we temama. Wa axiru dawana enil hamdulillahi rabbil alemîn. Lillahil fatiha.